هشکاتی شواتن دارستانان گیجلوک و لحی لترکیه ابویرن در آسایین کشو هوای ده سالن داوین ده به آوه کی بریجه زده بون. لانقره پایتخت ترکیه جی به لحیین دروژن داوین ده سکته لجیان ولاتیان گرد. هجمارا کسین جبر لحی جان خوش دستایی که هشت چاران هر وها ولاتیک جی برزره. جیانا روژانه جبر باران راوستا ناوچه آکیورتا انقره خسارا زیده ترین جلحیان دیت. ولاتیین که خسار جلحیان دیتی غیرana keşu havayı ve hara dikin. Hiçbir şey yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ne yapacak? Önüne yatacak değiliz ya. Piştî baranekî qasî yek û nîv saetan tejîna we garaja me av bû. Me çi tişt nekir, ma em ê çi bikin? Me nekarî awê rawestînin. Ji ber ku lêre binesazî baş nînim, awa ku lêre kom bûyî her lêre mam. Nîv û baran barî şevê me şiya dest bi paqijiyê bikin. Li Aliyedin, xwediya mala dibin her yeden mayî fikriye sağlam jî ji nerawestana baranê metirsîdar e. Kötü işte gördüğünüz gibi. Ziyan Roja şemiyê yekem car lehiyê mala me da. Ji hingî pêve em paqijiyê dikin. Heta heftiyeke din jî em ê paqijiyê bikin ev herî xelas nabe. Nav mala me. Parêzê min hemû tişt hermî. Heger careka din baran bibare, ez nizanim em ê çi bikin. bayramda kullandığım buzdolabım vardı, ocaklarım vardı, kazanlarım, leğenlerim hepsi burada mahvoldu. Li gorî şarazayên keş û hewayê guherîna siruştî dibe sedema bûyerên vihayên der asayî lêbelê piştî baranên bihêz bihêsanî rabûna lehiyan bi plansaziya binesaziya bajaran re jî ji nêz ve pêwendîdar e. Bêrêje zêdebûna avahiyan nahêle ax ava baranê bikêşe navxwe. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.